هەلبەسوانی کورد دەبێژە من ناوێ خوا کۆلا لەسەر برجên دیاربەکر ئەو سوور و برجên باژارê ئامەدێک و تەمەنی وان 5,000 ساڵ هەر شارستانیەک مهرە خوا لەسەر دایە لە ئیرۆ یەک بە یەک کەزەباڤا سوور و برجان jê tê qutkirin û ew kevirên ku remzê şêr û piling û bazên dûserî yanî ew remz û nîşaneyên hemû şaristaniyan jê tê qutkirin û dibe qurbaniyê dizî û talanê. Sûr û bircên Amedê ku di cîhanê de piştê seda Çînê dirêjtirîn şûnwar e ji ber bêxweyîtiyê niha bi metirsiya tinebûnê re rûbirû ye. Kevirên 5,000 salî ku remzên şaristaniyên dîrokî lê nexşandibûn ji aliyê kesên nediyar ve ji bedenê yek bi yek têne helkirin û li bazaran bi buhayeke erzan têne firotin. Burada taşlar sökülmüş. Weke hûn jî dibînin ew roxandineke nexwezayiye bi awayeke eşkera xuya dike ku kevirên dîrokî ji dîwarên Sûrê têne qutkirin û têne dizîn. Bunun araştırmasını yapmak, bunu dikkate almak zorundalar. Di pêvajoya şerê li şeş taxên Sûrê de wek Sûrên Gelha Amedê 720 xaniyên ku ji alî Wezareta Jîngeh û Bajarsaziyê ve wek xaniyên dîrokî xwedbûne pesendkirin ji nav çûbûn. Niha kevirên wan xaniyên dîrokî û Sûrên Amedê li bazarekî Qeraxa Çemê Dîcleyê derya sayê têne firotin. Diziya kevirên Sûrê Amedê her wisa metirsiyeke zêde jî li ser jiyana şeniyên berbedena Amedê dike. Ji ber ku kevir ji hîmê têne dizîn û ev yek jî egera metirsiya rûxandinê zêde dike. Tirsayê çawa ya merve dere binî mere jî tirsa ve çawa me natir. Dar berbederim vin ha kevir bi ser wanda nekevin xwarî. Devatke xwarî jî bêde. Kevir ki bikev ser serê me yani ki bimre yani hesaba wê kî bide yani hwer dere. Sûra Amedê di sala 2015 da ji alî saziya Navdewletî UNESCO ve wek mîrateyek mirovahiyê li lîsteya çand û mîrateyên cîhanê hat bû zêdekirin. Gelo UNESCO çima bêdeng e? An jî berpirsyariya parastina van şûnwaran yê UNESCOyê ye an na. ناوی واتێ کو یونسکو بخۆ وەرە بپارێزە یونسکو li gor zagonê wî jî derdkeve holê ku parastina wî ya sereke berpirsiyar dewleta wî nirxê ku li nav sînorê wî dane berpirsiyarî ya wî ye. Diziya kevirên Sûra Amedê piştê salan niha li rojeva parlamentoya Enqereyê jî. HDP divê babetê de pirsyarnameyek amade kir û ji bo bersivdayînê radestê du wezîrên hikûmetê kirin. Mehdi Mutlu, Rûdaw, Amed.